Li Tirkiyeya ku derdora 5 milyon nifûsa Ereban lê heye, şeşemîn car Fuara Navdewletî ya Stenbolê ya Pirtûkên Erebî bi rê ve diçe. Pêşangeha ku ji aliyê Yekîtiya Weşangerên Tirkiyê û Komeleya Navneteweyî ya Weşangerên Pirtûkên Erebî ve tê sazkirin, bi piştgiriya Wezareta Çand û Turîzmê ya Tirkiyê di nehê Cotmehê de dest pê kir. Ji 23 welatan zêdetirî 250 weşanxane beşdarî fuarê bûn û wê seranserê fuarê ji sedî zêdetir bername û çalakiyên çandî bêne kirin. هذه النسخة السادسة تأتي بعد انقطاع عامين. Ji ber pandemiyê piştî du salan me dîsa fuara xwe li dar xist. Ji xeynî welatên Erebî, weşanxaneyên ji Amerîka, Kanada û Ewropayê jî beşdar in. Ev fuar ji bo Erebên ku li Tirkiyeyê dijîn gelekî girîng e. Her wiha ji bo nêzîkbûn û naskirina çand û zimanê Tirkî û Erebî jî ev fuar bêhempa ye. Fuara Stenbolê ya Pirtûkên Erebî ji aliyê firotina pirtûkên Erebî ve di rêza sêyem de tê dîtin. Li gorî weşanger û pirtûkfiroşan herî zêde pirtûkên dînî, pirtûkên zarok û pirtûkên siyasî, fikrî û edebî têne firotin. والحمد لله احنا كنا قبل المعرض متفائلين جدا، الناس. Fuara me gelekî xweş û berhemdar derbas dibe. Ji xwe li Tirkiyeyê hejmareke zêde nifûsa Ereban heye. Tevî pandemiyê jî em dibînin ku eleqeke gelekî zêde heye. Xelkê bêriya pêşangehên wiha kirine. عربي مقيمين او زائرين. Ji xeynî niştecîh û geştiyarên Ereb yên li Stenbolê, xwendekarên dibistanên Îmam Xetîb û îlahiyatan jî serdana fuarê dikin. Güzel buldum. Yani gayet yararlı olabilecek şekildeydi. Li gorî min fuar gelekî xweş e. Ji bo me xwendekaran daxistin jî hebû. Her wiha ji bo kesên ku dixwazin Erebiya xwe bi pêş bixin derfetên baş hene. Bir şekilde. Li aliyê din di têketina fuarê de pêşangehên peykertiraş, nîgar û wêne jî cî digirin. Nîgarkêşa Kerkûkî Nurhan Fatih jî. خەریکی رەسم حەزم لە رەسمە حالیان جەمعەیەکێ جەمعەی بینی رەسامەکانی عێراق و سووریا دووەلێکیشی تایە یەمەنی تایە فلسطینی تایە بەس زیاتر سووریا و عێراقن عضوم لەو جەمعەیە حالیان یەک هینێکمان کردووە معرضێکی رەسم هەر عضو یەک رەسمێکی هەیە منش لێرە بە ڕەوحەیەکی خۆم مشارەکەم کردووە یەکەم تەجروبەیە بۆ من زۆر پێم خۆشە. Li gorî Komeleya Weşangerên Pirtûkên Erebî li Tirkiyeyê 75 weşanxaneyên ku pirtûkên Erebî çap dikin heye û ji wan 45 heb li Stenbolê ye. Berpirsên komeleyê didin zanîn ku li Tirkiyeyê bazareke baş a firotina pirtûkên Erebî heye. Her wiha li gorî zanyariyên komeleyê di sala 2020 de li Tirkiyeyê 250 pirtûkên nû yên Erebî hatine çapkirin û di sala 2021 de jî 150 pirtûkên Tirkî bo zimanê Erebî hatine wergerandin. Li derveyî welatên Erebî fuara herî mezin a pirtûkên bi zimanê Erebî li Stenbolê tê lidarxistin. Şeşemîn fuara navdewletî ya pirtûkên Erebî ku di nehê Cotmehê de dest pê kiribû. Wê heta 17 Cotmehê berdewam bike. Tê çaverêkirin ku 100,000 kes serdana vê fuarê bikin. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.